Min xwest yanî piştî vê dema dawî tu jî zani ku çilo hebûna Kurda Sûriya tune dikin. Min xwest ez ji sedsaliya bîsta de dest pê bikim. Ev kesê sedsaliya bîsta de. Yanî bi avakirina dewleta Sûriya re bi hatina Frensiya re 1920. Min berî wêna me ew kesayetî me dan alîk. Nêzîkî 140 kesayetî bûn. Min ji wana 100 bijartin wek 100 kesên xwedî rol û bi bandor lê Sûriye. Yani çima 100 ya kêm ya zêde bi rastî yani ev yani 100 gelek pirtûkê ê 100 kesayetî hene 100 navdarî hene min xwest em jî wek Kurda em jî di vê alî de yani xwedî bandor bin ya xwedî rol bin. Mamosta me wisa destpêkê de em ê behsa Doktor Nureddîn Zaza kin. Yani ew dema ku ji madenê derdikeve gor pirtûkê tê xuyakirin ku ne tenê mirovekî têkoşer bû lê belê ew mirovekî derket rewşenbîr bû, siyasetmedar bû û hem jî mirovekî nivîskar bû. Dikarî wisa di aliyê va aliyan ji hev cuda bike dikaribê ta ça radeyê bandora. Bes ez dixwazim bêjim mamoste Gular yanî çima yanî ev 100 kes yanî ji xwe divê Kurd be divê bandora wî li civakê hebe divê xwedî kesayetek zana be yani de mesela doktor teqala doktor Yusuf ne doktor Yusuf Zaza ne? Nureddin Zaza. Nureddin Zaza. Doktor Nureddin Zaza. Doktor Nureddin Zaza ji xwe wek te kerem kir ji xelkê madenê ew birê xwe Doktor Ahmed Nafiz hatin Sûriya piştî go biryar dan go wîna bi darvekin Doktor Ahmed Nafiz hat Sûriya. Ez te bêjim wexta Doktor Nureddin Zaza mamoste Gulal wexta hat Sûriya wexta ew bawernama doktora bi ulûmê civakî û iqtisadî anî wê çaxê rojnamak Sûriyê hebû navê wê na El Eyame me ew me ew manşete hanê dît. Belê. Wilo manşetek mezin di ser rûpelê yekê de danî Sûriya pêşwaziya doktorê xwe Nureddîn Yusuf dike. Yani wilo yani yekemîn bawername hat Sûriye. Û bi manşetek fireh û di rojnama El Eyam de. Ez çûm wexta ez lê digeriyam me ev rojnama hanê lê mekteba Zahirê lê dît. Ev hatî belgerkirin mamoste hatî belgekirin.